Belê van gotinê alima gere em guhê xwe bidinê Seydayê Mele Mistefayê kurxalê min jî alim e em guhê xwe bindê ji boyî dîn û dinya me hewcetiya me pê heye pêwîstek em guhê xwe bidinê ka alim ji boyî me çi dibêjin. Silav rêz û hurmet ji Şakirê Kopê. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm Ve leqed zere'nâ li cehenneme kesîren minel cinni vel ins lehum kulûbun lâ yefkehûne bîhâ ve lehum e'yûn lâ yubsirûne bîhâ ve lehum âzân lâ yesme'ûne bîhâ ulaîke kel en'âmi bel hum edellu ulaîke humul gâfilûn. Sedekallâhul azîm. Xweda Azze ve Celle di vî ayetê kerîme de aha ferman dike. Xweda dibê me ji cehennemê re pirê cinna pirê însana yaratmiş kirine. Lahîqê cehennemê ne. Xweda Azze ve Celle terîfana aha dike, dibê qelbê wan heye heqê nabîne, heqê tesewur nake, heq nakeve qelbê wan a, sade di qelbê wan de zulm heye, nebaşî heye, nerindî heye, batil heye, heqê qebûl nake. Çav min ji wan re yaratmîş kiriye, çavê wan heqê nabîne, çavê wan riya heqê nabîne, heq û batilê ji hevdu ferq nakin, guhê wan heye heqê seh nakin, sûreklî batilê seh dikin, kîjan heq e dengê heqê naçe wan a, ewana deve şeklinden yaşamiş dibin, belkî deva daha bêtertir in, çunkî devê re heddê teklîfê tune, deve roja qiyametê huzûra Xuda de Hîsabê nabîne, deve dibe xwelê diçe. Ewana kê ne? Ewana ehlê cehennemê, ew însan cin, cinnê sade lahîq in ku herin cehennemê ewana kê ne? Ew ê xafilê emrê min e Xweda dibê. Ew ê xafilê emrê min e. Emrê min dengê emrê min naçê. Estağfirullah. Xweda roja qiyametê Xwedayê sualê ji meriv bike, suala çavê ji meriv bike, suala guhê ji meriv bike, suala heqê meriv bike. Xweda Ezze ve Celle ê bêje min eqil da te, min çav da te, min qelb da te, te çima bi vana heq nedî, te çima tu dewam li riya batilê da diçû. Min Quran ji te re şand, min pêxember ji te re şand, riya wana açix bû, tu çima neketî riya wana? Bendê Xweda dinyayê da Bendê Quranê ye, bendê hedîsê ye. Ji vê rê ayirmiş nebe, wetê hûn ayirmiş bibin, hûn ê perîşan bibin. Wetê dibe roja qiyametê însan ser hevdu dibe dawecî. Çunkî dinyayê de însan ji bo menfîeta dinyayê çavê xwe bigire, heqê nebîne, pey ji bo menfîeta dinyayê pey hine însanê nebaş, însanê zalim, Însanê qûl heqî dixwe here roja qiyametê, însan xwe bi xwe dibe dawecî ji hev re. Nikare huzûra Xuda de bêje ya Rebbî ez çima tev vê qurûbê me, ya Rebbî ez çima bi vî însanê re çime cehennemê. Lewmê xwe bi xwe li hev dikin. Ji wan însanan re dibêjin dinyayê de we çima em xapandin, dinyayê de we çima nehişt em heqê bibînin, xwe bi xwe hev didin dawecî. Gerek menfîeta dinyayê nekeve pêşa Îslamiyetê. Menfîeta dinyayê gere nebe sebebê ku meriv heqê nebîne. Çunkî Pêxember aleyhîsselatu wesselam Ebû Cehil ekîbekil de çû cem Resûlullah aleyhîsselatu wesselam got ya Muhammed eğer tu dixwazî çavê te pey reîsiya dinyayê ye, çavê te pey onderiya dinyayê ye em ê temam têkevin bin emrê te. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Naxêr! Ya Muhammed eger got çavê te malê dinyayê, milkê dinyayê em mal milk bidin te. Tu çiqas mal dixwazî em bidin te Pêxember aleyhîsselatu wesselam qebûl nekir. Misliman beriya her tiştî gere misliman eqlê xwe qulamîş bike, heqê batilê ji hevdu ferq bike, heq kîjan e heqê bibîne. Nebêje eva menfîeta min di vira de he, ka ez heqê vî însanê hanê, di vê riya hanê ez derkevim, menfîeta min ê Here ez ê birçî bibim, çimkî ê kefîlê rizqê Xweda ye, ê ku em yaratmişkirine Xweda ye, ê me feqîr dike Xweda ye, ê me zengîn dike Xweda ye, ê me sax dike Xweda ye, ê me dimirîne Xweda ye, her tiştê me baxlî Xweda ye. Estağuzubîllah zemanê Decal radibe, Decal însana bi malê dinyayê dixapîne, Decal însana bi menfîetê dixapîne. Decal pere dide însana, mal dide însana, şuhretê dide însana, însan tev dibine tabi'ê Decal diçine kufrê. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê her ummetekî bi tiştekî diçe helaketê. Gelek ummet umrê wan dirêj bûn, milkiyetê wan a pir bûn, gele ummet miletê wan pir bûn, ummeta min ê bi menfîeta dinyayê, bi malê dinyayê her helaketê. Eva uyariya Resûlullah aleyhîsselatu wesselam Misliman gere vî xebera wî jî hebe. Gere Misliman bi malê dinyayê neçe helaketê, ji bo malê dinyayê neçe helaketê, ji bo malê dinyayê, ji bo menfeeta dinyayê nebe tabi'ê zalima, nebe tabi'ê heramxwira, nebe tabi'ê ew însanê qûl heqî dixwin. Çunkî qûl heqî tiştekî wisa önemlî ye, rokê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di herbekî de sehabîk Grev dabî ewî sehabî malê xenîmetê mêze dikir. Sehabî di herbê de birîndar bû. Bi wê birînê hat wefat kir, bû şehîd. Sehabiyê din teva xweziliya xwe pê hanîn. Gotin em jî xwezil felanî wîya, em jî di herbê de birîndar bibî, em jî bi derba kufarê birîndar bîya, em jî biçana bibîyana şehîd biçina cennetê. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got ewa aniha di cehennemê de. Sehabî şaş ma ya Resûlellah ça cehennemê de? Bi derba kufarê birîndar bû ya Resûlellah, sehabiyê te bû ya Resûlellah, bi wê derbê wefat kir ya Resûlellah. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Çunkî ewî xiyanet kir, ewî ji qûl heqî kurkek ji malê xenîmetê bê xebera min dizî hilda. Yek kurkek sehabiyê Resûlullah, yek motek sehabiyê Resûlullah, bi Resûlullah re heval heval e, bi Resûlullah re çi herba kufarê, bi Resûlullah re çi kufarê re herb dike, birîndar dibe, bi wê birîndanê şehîd dikeve, ji bo xatirê yek motekî diziye, yek motekî heram, bê îzna Resûlullah ji malê devletê hildaye, malê xenîmetê hildaye, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ew ji bo wî anha di agirê cehennemê de dişewite. Ne malê dinyayê, ne milkê dinyayê, ne weledê dinyayê kes meriv ji agirê cehennemê xilas nake. Ancax meriv uymîşê emrê Xweda bibe, meriv riayeta emrê Xweda bike, meriv riya Xweda û pêxember, riya Quran û hedîsê de here paşê meriv ji agirê cehennemê mihafize dibe. Zemanê dibe şeva cum'ê, şeva cum'ê ew însanê wefatkirî erwahê wan tê ser xaniyê wan re disekine, aha gazî wan însanê di xaniyê wan de sikînîne, aha gazî dikinê. Ey ew însanê dibê hûn niha di xaniyê me de sikînîn, ewa xaniya me çêkirin, ewa xaniyê mala me top kir, îro cezayê wî em dikişînin, hûn jî di sefayê de ne, hûn jî di wî malê de faydalamîş dibin, hûn jî di wî xanî de disekinin. Dinyayê em xapandin bira we nexapîne. Ji bo topkirina wî malî, ji bo xweykirina we, me bêemriya Xwedê kir, me nimêj terikand, me rojî terikand, me îbadetê Xuda nekir, me heram top kir. Îro cezayê wî em dikişînin, hûn jî jê faydalamîş dibin. Xebera we qe ji me heye, ka em çi halî dane. Ew însanê mirî gazî wan saxê di xaniyê xwe de sikîne, ew malê top kiriye, ew wêrisê wî ku jê dixwe gazî wan dike. En son gazî wan dike dibê dinyayê em xapandin, dinyayê em perîşan kirin bira we nexapîne. Xebera we ji me hebe, em miriyê we ne em me wefat kiriye, em nikarin tu tiştekî bikin xebera we ji me hebe, xêrxêratê me bidin, dua bikin, ew mala me top kir, cezayê wî em dikişînin, îro hûn jî jê faydalamîş dibin. Subhana Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihatu ma'as selavat.